Ev dem û her dema we xweş be û dilê we geş be temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em îro careke din bi bernama xwe ya Bîra Wêjeyê bi hev re nin. Em îro jî li bajarê Wanê ne. Mêvanê me yê îro nivîskar û lêkolîner Nezîr Ocek e. Em ê li gel nivîskar û lêkolîner Nezîr Ocek hem der barê kar û xebatên wî yê kurdewariyê de hem jî têkiliya di navbera wêjeyî ya gelan de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Gelan an ku neteweyan çawa ji aliyê wêjeyî ve dan û standin kirine, em ê bi hev re bikevin sohbeta wê. Belê mamoste, di serî de em dibêjin hûn gelek bi xêr û xweşî hatin bernama me, ser seran ser çavan. Gelek spas. Ez gelek minnetdar im ku hewa ez îro kime mêvanê televîzyona xwe. Gelek spas. Ji ber ku ev salan e bi rastî hêviyên me yên ku em pê dikevin û em dixwazin ku bi cih bibin tiştekî wiha ye ku em Kurd wekî Kurd bernameyê wiha çêken û wêjeya xwe û nivîsên xwe û berhemên xwe nîşanê gelê xwe bidin bêxin bin xizmeta wan de. Gelek sabî mamoste. Mamoste berî ku em derbazî berhemdariya we, kar û xebatên kurdewariya we bibin, em dixwazin bi yek du hevokan Nezîr Ocek nas bikin. Nezîr Ocek kî ye? Em dixwazin temaşevanên me hîn bibin. Belê, navê min Nezîr, paşnavê min Ocek. Belê. Car caran jî ez nivîsê xwe de Nezîr Bêdarî jî dibêjim. Belê. Xebatên min yên kurdewariyê ji zarokatiya min heta niha yanî wisa wekî mereq dest pê dike. Ji ber ku destpêkê de min tenê zemanê zimanê kurdî dizanî, paşê ez hînê zimanên din yên biyanî wekî zimanê erebî, farisî, tirkî bûme. Belê. Berhemên xwe jî Ku ez nivîsim hemû berhemê xwe ez bi kurdî nivîsim. Ku ez erebî wergerînim dîsa ez werdigirînime kurdî, farisî jî wergerînim dîsa ez werdigirînime kurdî, tirkî jî bî dîsa her wergerînime kurdî. Ji bo ku zimanê me zimanekî dewlemend e û dinya jî ku zimanê me bizanî ka zimanekî çawa ne, ez her tim hemû berhemê xwe bi kurdî nivîsim. Çima mamoste? Çima kurdî? Yanî kula we, xema we, êşa we, derdê we çi bû ku we berê xwe da hilberîna xebatên kurdî û wêjeya kurdî. Belê, niha li gorî lêkolînan, li gorî kesên ku li ser ziman jî xebitîne û zanîstê ziman in, zimanê kurdî yekemin maka zimanê hemû zimanên cîhanê ye. Belê, belê, belê. Ne ku ez vê dibêjim, gelek profesorê şibiya Cela Şengür de ew dibêjin. Belê, belê. Em bêjin kesê wekî Mewdûdiyê Pakistanî jî dibêjin ku zimanê kurdî bîngeha hemû zimanan e. Belê. Ji ber ku ev ziman di nava demê de keftiye bin zext û zora desthilatdarên xwînxwar û hatiye qedexekirin, em dixwazin ji nû ve vî zimanê ku wekî xezîneyekê bin erdamayî ji nû ve derixinin ser rûyê cîhanê, hem kurd û hem gelê dî fayî sûdê jê wergirin. Belê, bê guman rêbazeke vê jî afirîneriya di qada wêjeyî ye. Ango hilberandina berhemên wêjeyî ye. Di vê çarçovê de jî we heta niha gelek kar û xebatên hêja ji bo wêjeya kurdî saz kirine û em dibêjin mala we ava be. Em dixwazin hûn bi kurtasî qala wan berhemên xwe jî bikin. Belê gelek spas. Berhemê min min destpêkê de ji çîrokên farisî yanî Samad Behrengî ji farisî wergerandine kurdî. Ew jî li ber destê me neh pirtûk in. Belê bêguman werger ji bo pêşketina wêjeyekê jî wêjeya miletekî jî gelekî girîng e. Gelekî girîng e ji ber ku werger wekî ji bo zimanekî wekî xezîneke, xezîna ziman berfirehtir dike yanî. Belê. Ji bo ku her peyveke ku tu zimanê biyanî de dibîne, tu li cihê wê jî peyveke kurdî çêdike û danî dinivîsî yanî. Belê. Mamoste wek ez ji nêz ve jî dizanim, me bi hev re jî gelek salan xebat kir di bin sîwana Tevgera Ziman û Perwerdeya Kurdî de. We bi salan, bi sedan heta bi hezaran şagirt anku xwendekarên kurdî jî perwerde kirin. We mamostetî û hîndekariya zimanê kurdî jî kir û di encama wê de jî we rêzima pirtûkeke rêzimana kurmancî jî saz kir. Em dixwazin hinekî qala wê jî bikin. Belê, ev ev pirtûka hene ya rêzimanê kurdî ye, ev bi taybet ya ziravayê kurmancî ye. Belê. Min dema ku ders da fêrgehan de li ser pirtûkê dî ez xebitîm. Min lê nêrî ku ew pirtûk zêde ne li gorî perwerdeyê ne. Yanî ji bo ku xwendekar zû hîn bibe divê ku ew rêbaza dayînê bê cih yanî li dewa ku xwendekar zûtir bigihê armanca xwe. Ev pirtûk dema ku min nivîsiye her mijarek dawiya wê min testê wê çêkirine. Belê. Hilbijarkê wê çêkirine. Wekî azmûn. Wekî ezmûn. Dema xwendekar ew mijar qedandin xwendekar em em wan xwendekaran mesela ezmûn dikin. Ew jî li gorî ku fêm kirî tişta ku fêm kirî bersiva wan pirsê ku hîn bûne nava perwerdê de bersiva wan didin. Belê. Her mijarek dawî ya wê ew test hene. Belê mala we ava. Ji bilî wê jî we bê guman waneyên ango dersên edebiyata kurdî jî dabûn û di encama wê de jî we ew jî wekî pirtûkek saz kir. Em dixwazin hinekî qala wê jî bikin edebiyata kurdî. Belê ev edebiyata kurdî yanî Tirk binane dîwan edebiyatê, ev e jî wek dîwan edebiyata kurdî ye. Hemû mijarên edebiyatê serdafê heta dawiyê tê de hene. Hemû mijarên edebiyatê tê de hene. Ev pirtûk jî gelekî wê mînakê min ji helbestên Ehmedê Xanê yê Elî Herîrî yên helbestvanê me yên dîtir ku dane, dema min mijar qedandiye, ji bo ku xwendekar bêtir fêm bike, min mîna ji wan helbestan an jî gotinê pêşiyan an jî gotinê mezinan dane, xwendekar ji ber vê çendê zûtir fêm dikin. Belê. Mamoste ji bilî wê jî we dîsa li ser farisî û erebî jî xwe xebat kiriye. Berê niha jî me got. Di vê encama vê de jî we Rêzimana farisî û kurdî jî bi hev re nivîsiyandiye. Em dikarin hinekî qala wê berhemê jî bikin. Belê, navê vê pirtûkê wek jin Destûrê Zemanê Farsî Kurdî, yanî ev jî mesela rêzimana farsî û kurdî tê hesabê. Ev sedemê me vê pirtûkê ku min nivîsiye ev gramerê he, hin kes hin, hin kes angaş dikin dibêjin kurdî Ziravekî yê farisî ye. Belê. Lê min lêkolîn kir, min lê nît ku kurdî, zimanê kurdî beriya zimanê farisî hebûa. Belê. Û zimanê farisî gelek sûd ji zimanê kurdî wergirtiye û heta wêjevanên farisan jî sûd ji wêjevanên me yê kurdan wekî Baba Tahirê Uryan girtiye. Zimanek ku eger kurdî ziravayekî yê farisî be, dê hemû rêbazê xwe de wek farisî be. Ema di kurdî de çar taybetmendiyên sereke hene. Wekî mesela kurdî zimanekî çi tişt çawa ne, zayendî ye. Yanî zayenda peyvan heye. Tişta nêr û mê bi peyvê de tê diyarkirin ema ev rêbaz farisî de nîne. Ê jî zimanê kurdî qertavgir e. Hem paşgir, hem paşgir, navgir hem jî paşgir e. Gerçi ev kurdî zimanê farisî de jî heye lê ne wekî kurdî ye rêbaza wê na. Di encamê de em dibînin ku li vê di biriya vê pirtûkê hemû xweseriyên zimanê kurdî hatine vegotin ku ne zaravayekê farisî ye, berovajî berovajî çavkaniyeke bingehîn e ji bo zimanê farisî. Belê, yanî zimanê farisî jî zimanekê sereke û zimanê kurdî jî zimanekê sereke ye. Em meselen ji bo hemû zimanan jî em rûmetê digirin. Lê zimanê me zimanekê sereke ye, ji zimanê farisî jî kevintir e. Belê, belê, rast e. Bêguman ev vê yekê hûn tenê nabêjin. Li gor lêkolîn û vekolînên dawiyê jî Ev yek hatiye ispatkirin. Mamoste ji bilî wê jî we pirtûka Rûstemê Zal saz kiriye. Ev pirtûka Rûstemê Zal sebeb ji ber çi ev pirtûka ne nivîsî? Belê. Ev destana Rûstemê Zal di nava gel de her tim hate gotin. Belê. Lê di gotinê tenê naçe sere ji ber çi? Ji ber ku gotin diçe nivîs dimîne. Belê. Berê çendê min got ez ê vê pirtûkê binivîsim li ser zimanê gel. Belê. Ez çûm geriyam, ez çûm cihekê li gundekê min mirovek dît. Ew mirov ne tirkî, ne erebî, ne farsî yek peyvê jî nizane. Belê. Tenê kurdî zane. Ji bav û kalê xwe hîn bûye. Bav û kalê wî jî çêrokvan bûne, çêrok gotine. Min guhdariya wî kiriye gorê Ku ewî gote min ev pirtûka amade kiriye. Ji bo ku ev destana Rostemê Zal winda nebe min ev destan nivîsiye. Ji ber ku Rostemê Zal kesekî kurd bûye, lehengekî kurd ê mezin jî bûye, navdareke Rojhilata Navîn de her kes hema wî jî zane. Bêjin ji bo wê jî mala we ava. Lê bawer im ji bilî wê hûn me berê niha jî got hûn karê wergerê jî dikin. We pirtûkek jî Gelo Zerdeş pêxember e? Bi navê wê ew pirtûk jî we wergerandiye kurdî. Belê. We çima pêdivî dît hûn vê pirtûkê wergerînin kurdî? Bi kurtasî em dikarin behsa wê jî bikin. Ne ev pirtûk esel pirtûka min e. Belê. Belê min ji bo ku gelên dî jî bawer bikin ku Zerdeşt meselen pêxemberekî kurd e min li ser navê yekî din amade kiriye. Belê. Ew kes jî em bêjin ew dî ye Muhammed Zûbî ye. Belê, Memduh Zabî. Belê. Memduh Zabî ye. Ev pirtûk çima min amade kir? Hin desthilatdarê ku xwînxwer in. Belê. Salan in miletê Kurd, gelê Kurd bin zextan de hiştine. Dixwazin ku her tiştê Kurdan winda bikin. Di herê dawî de kesê ku wekî pêxember li nava Kurdan re be, dixwaze înkara wan jî bikin. Heta Kurdan bi zerdeştiyê sûcdar dikin. Ji ber wê çendê min ev nivîsî, min hemû bi ayat û hedîsan îsbat kiriye ku Zerdeşt hem kesekî fîlozof e û hem pêxember e. Ji ber çi? Ji ku pêxemberê Îslamê jî derheqê Zerdeşt de gotiye Zerdeşt pêxemberê Xweda ye. Ew hedîsa ku gote hem Îmamê Elî û Ebdurehmanê kurê Ewf her duwan ji pêxember bihîstine got me bihîstiye ku pêxember gotiye Zerdeşt pêxemberê Xweda ye. Dema we Zerdeştî dîtin muamele ehlê pirtûkan gel wan bike. Ka hûn çand digel Xiristiyanan gel Yahûdiyan muamele we çawa be, divê ku gel Yahûdiyan jî wisa be. Berê çendî me ev pirtûka nivîsiye. Bêguman, bêguman ji bo ku Kurd dîroka xwe hîn bibin, teqez divê pirtûkên wiha bên nivîsandin, li ser nîqaş bên kirin û gelek tişt ronî bibin. Ji bilî vê jî we ji bo zarokan dîsa xebat kiriye. We ji nivîskarê pirtûkê zarokan Samed Berhengî werger kirine. We pirtûkê wergerandine kurdî. Gelo armanca we ya vê yekê çi bû? Armanca me ya vê yekê ew e ku Samed Berhengî kesekî navdar, kesekî şoreşger bûye. Her tim nava gel de cihê xwe girtiye. Heta ku dema mamostatî li gundan kiriye, di gel gundiyan kar û xebatê wan jî kiriye. Ew ev pirtûkê hene bi zimanê farisî nivîse, mebesta wê ku her kes bigihe Pirtûkê wî bikarin bixwînin ji ber ku farisî wê demê meriyetê de bûye. Pirtûkê naveroka wan gelek girîng in. Yanî mesela mînak ez ê bêjim Masiya Reşa Piçûk her Masiya Reşa Piçûk. Ev pirtûk ev Masiya Reşa Piçûk hem masiyekê berxwedêr e û hem astengiya nas nake û hem jî parveker e. Ez zarokê ku vê bixwînin Yanî ku li gorê ve hereket bikin ew ji dê bibin kesên berxwedêr û bibin kesê ku astengiya nas nekin û hem jî parveker bin di nava hevalê xwe de bi vê armancê me ev pirtûkê nenivîsîne. Yanî em dikarin bêjin ji bo perwerdekirina zarokan çavkaniyekî bingehîn in ev pirtûk. Her wiha mamoste bibexşîne Min sê pirtûkên min yê din jî hene ku nihane çapkirin. Weqfa Mezopotamya min 13 çîrok, çîrokê fabl min ji wan re rêkirine, ji rêkirina çapê ew jî wê derkevin. Ew ji bo pola duyê min heta sêyê min heta çarê min min amade kiriye. Di bin kontrola ewan jî derbas ya Psîkologan jî derbas dibe ji bo ku tiştên ku zarok pê ew bibin tê de nînin. Ya duyemin destana Newrozê min nivîsiye. Newroz çi çi ye? Çi demê hatiye? Deha kê ye? Kawa çi kes e? Ji bo çi Newroz? Newroz çima bûye sersal? Demên salê, danên salê çima ji Newrozê dest pê kirine çar dansal derketine holê. Ji ber wê çendê min ew jî nivîsiye ji ber ku Newroz sersala Kurda ye. Bêguman, bêguman. Gelên dî jî li xwe lê dikene xwedan lê bingeh ev dest ev Newroz cejna Kurda ya neteweyî ye belê û hem jî sersala Kurdan e. Mamoste mala we ava. Ya sêyemîn jî bibaşîne mamoste. Ya sêyemîn jî Dîn mîtolojî min pirtûkeke bi qasê 600 700 sayfe de hene min nivîsiye. Ew jî derbarê mîtolojî û dîn de dîn çi ye, mîtolojî çi ye, dîn têkiliya dîn û ya mîtolojiyê çi ye, ev pirtûkê semawî çawan hatine nivîsîn, bingeha wan ji kî derê hatiye, gelo çavkaniya wan çi ye, li ser vê ew jî demek nêzî de Li ber çapeyê wê derkeve. Belê, mala we ava. Mamoste, ji bo vê beşê em gelek spasiya xwe pêşkêşî we dikin. Mala we ava. Ê we jî ez im. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal em ê di vê beşa xwe de dan û standinên wêjeyî yê di navbera gel û netewan de bi we re parve bikin. Belê mamoste Nezîr, weke em dizanin li gel destpêkirina dîrokê piştre di cîhanê de gelek gel, netew peyda bûne di nava demê de kom û em bêjin komik. Û di navbera wan de ji gelek milan ve dan û standin çêbûne di nava demê de, di nava herikîna dîrokê de. Gelo mirov dikare bêje di navbera gel û neteweyan de çima pêdiviyek hatiye dîtin ku di mijara wêjeyî de jî dan û standin çêbin? Tiştekî xwezayî ye yan em bêjin sedemên wê cuda hene? Belê gelek spas ji bo vê derveta ku xwe dayî me. Bi rastî beriya dêrokê jî dîsa wêje hebûye û piştî ku dêrok hatiye nivîsîn jî dîsa malûmat dest pê kiriye çûye. Em qasta wê qesta dîroka nivîskî dikin ne wisa? Belê qesta dîroka nivîskî em dikin. Yanî piştî ku mirovan mirov bûne mirov axaftin kirine dest bi axafteyê kirine wêje jî hemen pê re derketiye holê. Belê. Yanî mirovatî û wêje bi hev re hatine vê cîhanê hene. Belê. Ev ê ev jî sedem çi ye? Ji ber ku pêdiviya mirovan bi wêjeyê heye. Wêje hem aliyê çandî de, hem aliyê dîrokî de, hem aliyê aborî de, hem aliyê têkiliyê civakî de yanî tiştekê jêneger e. Divê ku ku hebe. Eger ku nebe mirov jî nîne. Yanî mirov bi wêjeya xwe, bi zimanê xwe mirov heye. Belê. Ji ber vê çendê gelên ku nêzîkê hevdu bûne an jî dûrê hevdu bûne bivê nevê bandora wan wêjeya wan li ser hevdu çêbûye. Ev bandor çêdibe ku aliyê wê şêweyekê bi demokratîk hebû çêkirin. Dibe ku şêweyekê din wekî gelek gelek welatê gelek din dagire û bêxe bin zexta xwe de zor û zehmetiyê xwe dayîn ser wêjeya xwe wan bide qebûlkirin bi vê alî jî çêbûye yanî ev wêje bi alî jî dê çêbûye. Bo nimûne mirov dikarê wiha bêje Sumeriyên me ku dema ji Zagrosan daketine başûrê Mezopotamya li vê wî cihê ku rast cihê aboriyê ku axa wê axekê bi bereket e, axekê ku hemû tişt lê çêdibe wê derê jiyane gelek tişt wê derê afirandine. Belê. Afirandina wan yekim ya ku gerê herê girîng ji bona dinyayê jî Bê guman nivîs e. Nivîsa bizmarî ji aliyê Sumeran ve hatiye dest pê kiriye. Mamoste berê ku em derbazî wê nebin, çixwe em ê derbazî mijara Sumeriyan ya Kurdan bibin ya nivîskî. Lê pêşiya wê jî em dibînin pêşiya Sumeriyan jî. Yanî li gor lêkolîn û vekolînên hatine kirin gelek berhemên devkî yên zargotinê wek çîrok, wek destan, wek efsane yên Kurda hene. Mirov dibîne bi salan, bi hezaran salan şûnda di nava wêjeya neteweyên din de bi awayekî cudatir hatiye nivîsandin. Gelo mirov dikare wêjeya devkî ya kurdan bi taybetî di vê mijarê de çawa binirxîne? Bandora wê ya li ser gelên din çawa pênase bike? Belê, yanî ez vê wiha dikarim ew bikim. Niha gelê me yê kurd Wekî ku hûn zanin di bin ne desthilatdar in. Ji ber ku ne desthilatdar in nebûne xweyê dibistanan ku di aliyê nivîsî de pêş bikevin. Nivîskarên rojavayî lê nêrîne ku ew çanda wan e, ew wêjeya wan e ne ya wan e, bingeh ne ya wan e. Ji ber vê çandê hatine rojhilat lêkolîn kirine. Li Kurdistanê, Îranê gelek cihê dîtin lêkolîn kirine, bingeha wêjeya xwe li vê derê dîtine. Mesela wekî çîrok. Mînak em çîrokê ku em dibêjin yê çîrokê dêwan, yê dêwê rej, yê dêwê sor, yê dêwê nizam çawan em dema li nêrin hin belgefilîmên rojavayiyan de Di televîzyonê xwe de nîşan din ew ew berhem yê me ne ema çîrokê me ne me ne nivîsîne ewan hatine nivîsîne ji xwe re bine li wê derê ji xwe re kirine mal. Ema bingeha me ye. Bingeha me ye. Ji ber vê çendê têkiliya rojavayiyan têkiliya rojhilat jî vi awayî aliyê meselen bêjin yê wêjeyî de vi miqamî çêbûye. Û niha jî berhemê wan zehfê wan e. Belê. Bi ser çanda Kurdan hatine Belê em niha jî dibînin, niha jî dibînin. Gelek caran rojavayî tên li Kurdistanê lêkolîn û vekolînan dikin, wek we gotî paşî diçin li gor wa berheman diafirînin lê xwe wek çavkanî nîşan didin. Lê bêguman çavkanî dîsa Rojhilat e, Kurdistan e. Belê we behsa Sumeriyan dikir. Niha li gor dîsa li gor lêkolîn û vekolînên dawiyê yên zanistî yê va çend salan de angaştek heye ku Sumerî pêşiyên Kurdan e û wek tê zanîn jî nivîs bi Sumeriyan hatiye destpêkirin. Yanî dîrok wisa dibêje. Di heman demê de gelek çavkaniyên bingehîn yên wêjeyî xwe dispêrin Sumeriyan. Me gelo mirov dikare vê çawa şîrove bike? Bandora Sumeriyan û her wiha ya Kurdan ya wêjeya nivîskî jî li ser pirtûkên pîroz, li ser em bêjin dîsa gelek berhemên wêjeyî çawa xwe dide? Belê her wekî we jî gotî Sumerî bingeha xwe de Kurdê Zagrosî ne. Belê. Ew xwe wan xwe ji xwe re negotine Sumer, Akadiyan ji wan re Sumer gotine. Belê. Ewan xwe ji xwe re digotin kî engir. Belê. Kî Kurdî de qiral e, engir agir e. Belê. Yani ew qiralê ku mejiyan wekî agir ronayî dide. Belê. Ew dema ku deste bi deste, grûb grûb ji Zagrosan daketine başûrê Mezopotamyayê, ew cih ava kirine û bajar û şaristanî û gelek tiştên dî ewan afirandine. Belê. Lê di nava demê de Samiyên ku li derdorê Körfezê li wan deran jiyane, li nav cihê wan ne cihekê berhemdar e, ji ber ku cihê wan xîz e, tiştek li hişî nabe, hatine xwe Sumeran girtine. Belê, Samî pêşiyên Ereban e. Pêşiyên Ereban, Belê, pêşiyên Ereban e. Hem pêşiyên Ereban, Asurî, Suryanî û Babîlî û Îsraîlî û Etûpiyan in. Ji ber ku ev hene Samî ne, ev grûba hene hemû Samî ne. Lê ev Samî ye ku dema hatine rex ew ê dîtir, rex Sumeriyan bi cî bûne, wekî karker hatine wê derê. Çawa em niha diçine Stenbolê wekî karker li wê derê xebitin, ew jî wekî karker hatine li wê derê cî bûne. Lê navekî wan nebûne, ne xwedan navekî taybet bûne. Cihek hebûye navê wê Akad bûye. Ji wan deran re gotine hûn dê li vê derê birûnin. Ew jî li wê derê rûniştine û xizmeta Sumeriyan kirine. Di nava demê de qebîleyên eşîrên Sumeriyan dî jî hêdî hate hêdî hêdî hatine gihiştine wana. Hejmara we hindî ku çûye zêde bûye. Vê carê êdî desthilatdarî Sumeran standine ew bûne desthilatdar. Û bandora wêjeya Sumeriyan jî bi wî awayî ser we gelek zêde bûye. Em ê wê ew bikin. Di wê demê de hem hînê nivîsên Kurdî yê bizmarî yê Sumeriyên bizmarî bûne lê dema ku hîn bûne bûne desthilatdar ne bi zimanê Sumeriyan bi zimanê xwe yê Akadî nivîsîne. An Erebî bûye an Asurî an Suryanî em bi vî awayî Bi zimanê xwe ev berhemê hev bi nivîsê Kurdan, nivîsê Sumeran hîn bûne. Belê mamoste em dikarin bi yek du nivîs an jî helbestên şênber em bêjin ka wêjeya Kurdan bandoreke çawa li ser wêjeyên din kiriye. Dema me jî zêde nemaye mamoste, taybetî em dikarin bi riya wêjeya klasîk jî vê şênber bikin. Wekî helbest em wê demê wiha ew bikin. Mijara me ku em mesela bandora zimanê Kurdî li ser zimanên dîtir em mane ew bikin. Tabî ez dikarim wê wekî helbest ji we re şirove rave bikim. Belê kerem kî. Di serdema hezar de hezarê de heta hezarê de wê demê Kurdên me gelek nivîskarên hêja derketine wekî Baba Tahirê Uryanê, Behlûlê Mahî her wekî din. Evan kesê hene berhem afirandine û bandora berhemê wan ê wêjeyî ser gelên din jî çêbûye. Belê salên hezaran de. Belê bo nimûne ez dikarim helbestekî ya Baba Tahirê Uryanî ser vê ev ê bixwînim. Lê belê Baba Tahirê Uryanî ez vê jî bêjim ji ber ku bandora wê li ser zimanê farisî çêbûye, farisan Wêjeya xwe ji Baba Tahirê Uryanî girtine, neviyane bîne Baba Tahirê Uryanî Kurd e. Belê. Çi gotine? Baba Tahirê Uryanî eslê xwe kesekê Faris e. Belê. Û ew jî ber wê çendê me tişta ku ew îna dê nîşan me daye ji wêjeyê me jî domandiye. Belê mamoste. Lê belê Baba Tahirê Uryanî bi xwe evê tiştê înkar dike. Bêje ez ne kesekê Faris im. Ez kesekê bi Kurd im, bi ziravayê xwe yê Lorî çi nivîsiye, helbest nivîsîne, helbestê wî jî yanî ez ê yekî ji we re bixwînim. Wiha dibêje, yanî hem kurdibûna xwe nîşan dide, hem mamostatiya xwe nîşan dide. Dibêje, Ez ustadê zimanê pehlewî me. Pehlewî kurdiya kevn e. Belê, belê. Tu ji kitêba evînê re mester im. Mester kesê yanê serxweş ji bo evînê. Ey Xuda eşqa Tahir bê bê nîşan e. Nîşan ji eşqa Tahir re nîne. Ku ji eşqa seneman bê pê û ser im. Belê. Ev helbesta heye Baba Tahirê Uryanî ne. Her wekî hûn dizanin Farsan jî Wêjeya xwe ji Baba Tahirê Uryan girtiye, lê Baba Tahirê Uryan wekî vê helbestê de jî diyar e, dibêje ez ustadê zimanê pehlewî me, wekî hûn zanin zimanê pehlewî zimanê kurdan e. Çima jê re pehlewî gotine kurdan? Ji ber kesek wekî Rostemê Zal kesê pehlewan ji wan re bûne, mêrxas ji wan re bûne, ew navê wê mêrxasê xwe danine ser zimanê xwe jî gotine zimanê pehlewî. Belê. Belê mamoste, wek em zanin 40 50 sal e têkoşîna azadiya kurdan jî tê meşandin. Çawa ji aliyê felsefê, ji aliyê fikr û ramanan bandoreke mezin li ser milet û gelên din dike, li ser cîhanê dike, di şexsê şoreşa Rojava de em dibînin ku di qada wêjeyî de jî bandoreke gelek mezin dike. Mirov dikare vê bi çend hevokan şîrove bike. Wisa hinekî bi şênber. Têkoşîna azadiya gelê Kurd bandoreke çawa di qada wêjeyî de jî, di aliyê fikrî û ramanî, aliyê tewriya wêjeyî li gelên din dike? Belê, pêşiya ku ez bime ser wê mijarê ez dixwazim tiştekî wiha şirove bikim. Eger ku gelek azad nebe, nikare tiştekî biafirîne. Dema ku em vedorên zimanê kurdî nêrin, ew serdemê ku kurd tê de azad bûne, di wê demê de kesê azad jî li wê derê derketine û berhem jî afirandine. Bo nimûne di serdema navîn de yanî em bêjin hezar û serdema pozdehan de ji ber ku mînîşînên kurdan hebûne, kurd li wê derê azad bûne, medresê azad ava kirine, kesê azad jî li wê derê hatine ji wan medresan derketine. Bo nimûne Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Feqîyê Teyran di wê dema mîrnîşînê azad de di wan medresê azad de gihane û ev tiştê tene jî ewan afirandine. Wek din em bêjin di serdema bîstê de dema ku Fransa li li Sûriyeyê desthilatdar wê demê nîv demokrasî hebûye. Kurdê me dema çûne wê derê firset dîtine, hestê wan yên netewî di bin wê azadiyê de dîsa hilkelîne kesên mîna Ciyerxwîn, kesên mele Nûrettîn Zaza, kesê me de Qedrî Can, kesê wek Celadet Bedirxan her wekî dîn li wê demê dîsa dest avêtine wêjeya kurdî, pirtûkên kurdî nivîsine û xistine bin xizmeta gelê kurd e. Yanî dema ku gel azad be û dibistanên wan jî azad in, Kesê azad jî li wê derdikevin, kesê azad jî dikarin bine afirîner, tiştan diafirînin. Ha ji ber vê çendê di vê dawiyê de Tevgera Azadiya Kurd ji ber ku di saya tekoşîna wan de gelê Kurd hestê wan yên netewî gelek pêş ketine. Ne ku tenê Di herêmekê de an di parçeyekî di welatê me de her çar parçeyan de ev hestên netewî bi saya vê tevgerê gelek pêş de çûne. Kurdên me bi saya vê vê tekoşînê aliyê wêjeyî de jî gelek xwe pêş de bûye. Pirtûk pirtûk çêkirine, helbest nivîsîne, helbestvan derketine, nivîskarê gelek mezin derketine. Ev jî dide nîşan ku evê tekoşînê derfetê gelek mezin ji bo gelê Kurd, nivîskarê Kurd afirandine ku xwe pêş de bibin. Ev jî nimûneyekî ya vê çendî ye ji ber ku azadî ji van derketiye. Yanî bandora wêjeya gelên dî jî ku Kurdistanê de jiyane an jî cîranê Kurdan e an jî Kurdistan dagir kirine ser gelê Kurd gelek çêbûye, ser nivîskarê me jî gelek çêbûye. Bo nimûne ez ê wek mînakekê bidim, helbestekê bixwînim ya nivîskar û heman demê tevtezan û fîlozofê herê mezin wek rojek ya Kurdistanê ye, roja ku tarîtê derkevte Kurdistan ronî kir Ehmedê Xanê jî bin vê bandorê de maye. Heta Ehmedê Xanê ser vê jî helbestekê çarzimanî nivîsiye. Ez dixwazim wê helbesta çarzimanî ji we re pêşkêş bikim. Belê, kerem kir. Dibêje helbesteke xwe de dibêjî. Fata umrî fî hewake ya hebîbî kulle hal ev rêzik erebî ye. Belê. Ya duyemîn jî farisî ye gotiye Ahunalem hemdemen şû der firaqat meh û sal. Ya siyemîn jî tirkî ye Ger benim qanim dîlersen çoktan olmuştur helal. Tamam. Ya çaremîn jî gotiye Dîn û ebter bûm ji eşqê min nema eql û kemal. Belê. Yani li vê derê de Ehmedê Xanê Wekî mînakeke ji bo me hemiyan hem rûmet de zimanên dî Belê. û hem jî zimanê xwe înadiye ziman. Ji ber wê çendê pêşiyê rêzika yekemin erebî ya duyemin farsî ya sêyemin tirkî ya çaremin hêj kurdî ye. Yani çawan Ehmedê Xanê rûmet de zimanên dî gelek gelên dî jî wek nivîskarên me yê mezin, wek fîlozofên me yê mezin, profesorê di wan, zanyarê wan jî wek Ehmedê Xanê wek ji xwe re mînak bikin, ew jî rûmetê zimanê din re bigirin, hurmetê jê re bikin, ew ziman jî bikevine meriyetê û gelê wan girêdayê wan zimanan jî bi zimanê xwe bixwînin, dibistanê wan hemû tiştê wan bi zimanê wan bi azad bin. Belê. Mamoste mala Ehmedê Xanî ava, mala we jî ava. Em ji bo tevlîbûna we ya bernama me gelek spasiyê xwe pêşkêşî we dikin. Di kar û xebatên we yê ji niha û pê de jî serkeftin û serfiraziyê dixwazin. Ez ji bo van derfetên we dayî me, ji bo vê xebata ku hûn dikin xebatekê wisa netewî ji bo hemî gelê Kurd, belkî li ber roneya we de jî gelên dî jî We mînak bigirin ew jî wekî we van xebatê hene bimeşînin, spasdar in ji bona xebatê we. Belê temaşevanên hêja û wêjehezên delal em careka din hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Û weke ku em her car dibêjin bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.